Dagîrkerane bersingê dijminane. Dijî dagîrkerane bersingê dijminane. Hey hey zor û şoreşgêre. Hey hey yekêt wekî şêre. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Hêmayê dadiyê yê dixwazî azadiyê hêmayê dadiyê. Xezîne, xezîne. Di dawiyê de min xezîneya qeptan kir peyda kir ha ha. Temam li ku ye? Hadi Pozo, ya ku tu peyda kiriye nîşanê me bide. Ew hemû li vir in, lê ev dizik e. Taca Nurmanan li ser e. Eşkere ye ku ev ji xezîneya qeptan kî de. Di dawiyê de min ew peyda kir. Dê kî bi min re bê ku em lê bigerin, ku xezîneyê wî yê din jî peyda bikin. Hı? Bi xêr werin, Bernard, ev kî ne? Korsan Kaptan Kît jî kî ye? Bi rastî te qet navê Kaptan Kît nebihîstiye? Bernard, keçikekî wek min di vê rewşê de çawa derbarî zilamekî wek korsan de tiştekî bizanibe? Hehehehe! Kît korsanek e ku 100 sal berê jiyaye. Hehehehe! Hûn dibînin, ew di salan 1600an de li Okyanûsa Atlantîkê wek korsanek efsanewî jiyaye. Wî ew keştiyên ku peyda dikir dişeland. Dibêjin ku li cihekê serwetekî wî mezin heye. Ew merivê ku navê Ponzo ye, ji 30 salan zêdetir e ku li xezîneya Kît digere. Wisa dixuyaye ku wî qet nedîtiye Diego. Rast e lê ez wisa nabêjim. Hehe, hê belkî dîtibe. Tu dixwazî çi bêjî? Ponzo ez dibêm heya niha li dor 30 caran xezîneya Kaptan Kît peyda kiriye Lolîta. Ew her dema ku dizik û sewîlokên wiha peyda dike wan difiroşe. Ew yekî bi nav û deng e ku zêde diaxive. Bi vî awayî hûn dibêjin ev dîzik sexte ye Diego. Ango. He? Li her kes xwe bide paş. Tu kî yî? Çi diqewime? Hı? Divê ku ez ji te re bêjim tu hemû xezîneya Kaptan Kît bêqanûnî difiroşî. Berpirsyariya xezîneya Kaptan Kît di aîdê hikûmetê be. Çi? Herin û hemû parçeyên xezîneyê berhev bikin. Temam ez benî. Na, mafê we tune ye ku hûn vê bikin. Ev hemû yê min in. Dengê xwe bibire. Heke ku li dij artêşê rabî, tu yê ber îxanetê bê girtin. Te fehm kir? Erê. Alîkariya wî bike. Nikarin lê binerim Gabriel bi vî awayî tev bigire. Êver, lê Teğmen Gabriel ji min li qerasetir e. Çawiş Gonzales! Tu yê dest daynî ser wan. Temam ez benî. Dest danîna ser ha? Hûn li beleya xwe digerin ha? Bi rastî tu dîsa wek tirsonekekî tev geriyayî Diego. Mîrza Vega, divê tu tiştekî ji bo wî bikî. Leşkeran li wî kalê belengaz didan ew jî li ba wan sekinî bû û tiştek nedikir. Diego, ka kerema xwe re bêje, tu çima ew qas tirsonek disekinî? Li ba ve tevlî nebûm. Leşker pir zêde bûn ez. Hewl nede ji xwe re mêzeretan çêneke. Merheba ji we re. Ew merivekî li sûkî ye. Pancho. Ev demeke dirêj e Alejandro. Ez hebek ji vê. Tama wê zaf xweş e. Zemaneke dirêj e ku ez li pey xezîneyekê me, hevalê min yê kevin. Hê hate hişê min Alejandro, tu baş li kurê xwe Diegoyê eleqedar nebûyî. Duh li sûkê leşkeran êrişê min kirin û li min dan. Min ji kurê te xwest ku şer bike, lê wî li xwe pişt qîzikê veşart. Heke ez bavê wî bûma, ez ê ji ber kurê xwe xeyalşikestî bûma. Rastî jî pir şerm bû. Ji bo çê tu nahêlî ez wî bikim merov Alejandro? Tu dixwazî çi bêjî Ponzo? Tu ji bo çi kurik nadî me Alejandro? Ez ê wî perwerde bikim, ez ê wî bikim zilam. Di vegerê de ji bo me hinek pere dane ser hev. Ji bo ku ez li xezîneya Kaptan Kît bigerim dê hewceyiya min pê hebe. He, min zanibû ku ji bo wî tiştek divê de hebe. Kurik tu xwe tevlî neke. He. Guh nede wî, divê ku tu qet pere nedî wî Mîrza Vega. Loma xezîneya Kaptan Kît qet tune ye. Helbet xezîne heye. Na, tune ye. Belê heye. Na, tune ye. Belê heye. Hey, hûn her du ji dev gengeşiyê berdin. Min ji vê fikrê hez kir. Wisa ji min re dixuye ku wê pir balkêş be. Bavo, heke ez bixwazim bi Mîrza Ponzo re herim tu herê dikî? Diego! Ez ev qas bawer nînim Diego. Dibe ku tiştekî baş be. Hinek zeman divê ku mezinbûyînê hîn bibî. Wî bihêle hêviya min, ez ê kurê te bikim zilameke rastîn Alejandro. Hadi em herin Diego. Û tu jî Bernat, nefikire ku tu li dervê bî. Hey Diego, te îşlikê min qetand. Dengê xwe bibire. Çi? Ev tiştekî baş nîne qumandar Raymond, ew tiştek kevn û erzan e lê tu qîmeta wî tune. Daye te tiştên xwe yên hezkirî xistiye navê. Ez zen dikim ku te dest pê kirî hişê xwe wenda dikî. Tu bi çîrokan wek ku xezineyên Qeptan Kît hebûye bawer dikî, ew tiştek ne baş e. Ez xemgîn im qumandan Raymond. Erê, heq ji bextê re ew servetek hebe, ez dikarim ji we re bêjim ku du ew serveteka tam bûya. Aniha hindik jî be, ew dîzik ji wê serwetê nîne. Him, ev çi ye? Ev zêrek e. Bi rastî jî ev heqîqî ye. Çi? Çi? Ez difikrim ku ev yek heqî ye û ji xezîneya Qeptan Kîd ya rastîn e. Tu bawer î? Serweta wî bi xwe ye. Ez ji bo pere û ji bo van zexîneyan spas dikim Alejandro. Hay ji kurê min hebe. Çiqas ji te tê hewl bide Diego. Û heke te xezîneya Kaptan Kîd dît Diego, ji bîr neke, ji min re hinekî bîne. Baş e, lê pir bi hêvî nebe. Min ji te re gotibû ku xezîne tune ye. Diego, Bernard, heke hûn mêrin dilêriya xwe nîşan bidin, em dest bi serpêhatiyekê dikin. Hey Diego, li serê min nexe, tu min dêşînî. Ez ketim Bernard! Ez pir westiyam. Ez jî pir birçî bûme. Ji bo çi em li vir in Diego? Ji bo çi em mecbûr in vê bikin? Heke tu bixwazî bibî zilam divê tu wek zilamekî vê çalê bikulî. Niha wek qîzeke biçûk dev ji gilîkirinê berde, bi karê xwe ve mijûl bibin. Li van binêre. Divê nexşeyek di bin vê axê de hebe ku cihê xezînayê kît nîşan dide. Divê ew li van dera be, mêrno. Ana tam dema wê ye ku em birevin Diego. Lê tu çi ji nexşeyê re dibêjî? Nexşe tenê xewneke bêhişiya Ponzo ye Diego. Çi? Mafê her kesê heye ku xewn bibîne Bernard. Heke tiştekê te tune bê ku tu ji bo wê bijî tu wateya jiyanê namînê. Tu yê xwe bi coş hîs nekî ku tu bawer bikî. Tu pêş dikevî û xewnên te dibine rastî. Jiyaneke nuwaze ye ku mirov tiştên bûyîna wan ne mimkûn e di xewnên xwe de bibîne. Em xewn dibînin ku em îro xezineya Kaptan Kîd bibînin. Hûn digel min in? Belê ez bênî. Niha we ez fêm kiribim li vir bikulin. Xem nakin ev tunel ji bo ku li ber van hêjînan biçûk bide têra xwe zexm e. Her tişt ji navê rabûye. Diego li ku ye? Ew ne li vir e. Diego najî. Ew miriye. Em ê çi bikin? Diegoyê reben. Diego! Diego miriye. Ez hê jî nemirî me Bernard. Ew, Diego! Li vir e, min peyda kir. Ka tu ê bide min. Ew nexşe ye. Aferîn Diego, di dawiyê de te nêva dinya xezîneya peyda kir. Oh kurê kurê min oo. Ey ka rehet bisekine Ponzo. Demildest ez ê vê ji Mîrza Gabriel re rapor bikim. Ev e temam e zarok na? Nexşe cihê xezîneyê li ku nîşan dide? Ez nizanim. Hadê! Ez nizanim. Em ê niha vegerin malê. Şaşî çi ye? Pirsgirêka nexşeyê çi ye Ponzo? Ez nizanim. Min hinek xizmiz li vir peyda kirin. Li ser vê nexşeyê tiştek tune ye. Ez nizanim ka xezîne li ku ye. Binêre, min ji we re gotibû ku xezîne tune ye. Na, helbet xezîne heye. Ponzo tu derewan dikî. Ez derew nakim xezîne rastî ye. Dizîk sexte bû ne wisa ye û ev hemû nexweş e. Hemû ne ji bo tiştek in. Êdî ez naxwazim li vir biseknim. Tu yekî derewkar î. Hey, bisekine vegere! Ez xemgîn im Ponzo, li divê ser im. Ha, hûn bi dilê xwe ne. Oh, ev nabe oh, nexşeyem oh, ev çi ye? Diego, Bernard saniyekê bisekinin, vegerin, vegerin Diego, Bernard. Divê ku em vegerin Bernard. Vegerin, min peyda kir ka xezîne li ku ye. We, ev nûçeyekî zaf baş e, ne wisa? Oh no! Oh no! Erê, ji bo te spas ku te ji me re xezîneyê peyda kir zilamê kal. Divê tu ji vê re dua bikî Ponzo. Min bidiya ku tu bi hêsanî hatiyî kuştin. We xewna min dizî, min ew peyda kiribû. Paş ve vegere. Binêre, Gabriel ji vir diçe. Min ji te re gotibû ku xezîneya qeptankê tune ye Zoro. Ew tenê xewna Ponzo ye ku me tê de bi kar tîne. Şaşî çi ye Zoro? Ku wisa ye ji min re bêje xewna te çi ye Zoroyê biçûk? Erê, bila aştî û azîdî bê te vî bajarî û bila pêk bê ku her kes dilxweş û azad be. Heke yek vê xewnê ji te dûr bike û bibe, yê çi bibe? Ew nikarin vê xewnê ji min bistînin. Hı? Ji bîr neke Bernard, ji bo me hemûyan jî divê xewnek hebe. Ji bo me hemûyan jî divê armancek hebe ku em ji bo wê bijîn. Her kesekî mafê wî heye ku xewnan bibîne, her kes vî tiştî heq dike. Ez difikirim ku em mecbûr in alîkariya Ponzo bikin ji bo xewnê wî. Temam, ez jî wisa difikirim Zoro. Temam. Here! De! Hı? Ev çi ye? Ji bo alîkariya te em hatin Ponzo. Bilezîne wê niha mehfûz bên. Zahra. Here biyand here! Niha hûn ji ber çi min direvînin? Bernard agahî da me û ji me xwest ku malîkariya te bikin. Bernard? Û dîsa ji me re got ku ew xemgîn e, ku ji te re gotiye derewkar. Tu û Bernard heman kes in. Binêre, ew li vir in jî. Divê ku em berî leşkeran xezîneyê bibînin. Du tunel hene. Lê leşker bi kîjan alî van çûn? Ev ne pirsgireke xezîne Tu vî alî çawa be. vê zanî? Bîra min tê ku ev li ser nexşeyê hatibû nîşandan. Ez ditirsim Zoro. Haa! Ji min re bêje ku têne ew şevreş bû. Ûh! Temam, temam Ponzo min ew girt. Temam e Bernard em di ewleyiyê de ne. Lê tu çawa dizanî ku ez im Ponzo? Lewra em heval in Bernard me bi hev re çalkula. Hay ji xwe bin, Kaptan Kît pir dafik dayna, her der daf kin. Em li ku ne? Em ketine davkê, tu cih tune ye ku em tê re herin. Ez ditirsim Ponzo, em ê çi bikin? Ew çi ye Ponzo, te çi dît? Ponzo ew çi ye, ji min re bêje. Temam, ez zan dikim ev e, ev e, ev e. Bernard ev qeptan kî de? Rast e. Ev ew e min xewna xwe peyda kir. Erê min peyda kir. Erê ev ew e. Mafê te hebûye Ponzo. Bi rastî xezîne hebûye. Ew çi ye Ponzo? Me xezîneya Qeptan Kît peyda kir Bernard. Ev bes e Ponzo. Çi? Ana her tişt qediya mêrêka. Wê cevherê bîne jêrê û zerar negihînê. Û heqet tu qîmet didî jiyana wê zarokê. Tu yê micehverê ji me re bînî temam? Hûn melîdin rezîl. Na Ponzo kerema xwe re tu ne mecbûrî bidî wan. Bîra xwe bîne ku xezîneya qeptan kî di xewna te bû. Ax! Ji kerema xwe ji bo min wê ji dest xwe dernexe. Ji bo min ne pirsgirêk e hevalê min ê biçûk, te dît ku xewna min rast derket û min xezîneya xwe dît. Lê jiyana te ji hemû mucewheran jî qîmettir e. Ponzo bisekine! Hatî vir jî Zoro. Ê Zoro were vir! Tamam Ponzo, ez ê destûr nedim van bêbavan ku xezîneya te bibin. Tu bireve Bernard! Ez ê bim hawara te. Li vir bisekine. Ez difikirim ku de guleya min ji şûrê te pir lêztir be Zoro. Ez ê nîşanê te bidim. Spas Bonzo. Spas Zoro. Ev çi ye? Bisekine. Ew peyker e. Ew hildiweşe ji bo ku mucewher ji wir çi. Bonzo zû ji wir were jêrê. Bî alî be. Hey! Hey vî bigire. Hate bilezîne xwe bavêje. xemgîn im Ponzo. Ez ji serî heya binî di keştiyê de gergiyam lê min xezîneyê peyda nekir. Min xezîne peyda kir Bernard. Çi? Ev keştî bi xwe xezîneya Kaptan Kîd bû. Ha ha. Xewna min bi ser ket û di ewleyê de ye. Ez Kaptan Kîd, qorsanê îro me.